Salih e. Navê bavê min Ehmed ez ji gundê Hebler im. Ji xwe ji wargehê de dimînim. Jiyê min jî 35 sal e. Ez û qîza xwe û biraziya xwe bi hev re me biryar dane bên tevlî fêrbûna tembûrê bibîn. Û sedemê wê jî min berê de dixwaste biya wê bikim lê hindek şertê jiyanê rê neda. Dawiyê de dîsa min biryara xwe da tevlî bibim û fêr bibim. Û heya fêrbûnê jî ez ê berdewam bim. Û rast e tembûr amûrek yê muzîkê ye. Lê mesela di encam de hindek tişt di jiyanê de hene mirov nikare bibînin ziman. Hindek mesela hest hene mirov nikare bînin ziman. Mirov dikare wiya bi riya tembûrê bînin ziman. Dixwazim viya bêjim. Û wek dî jî pêşerojê de armanca me eviye ye. Heke em fêr bûn em dixwazin di mesela çanda koma penaber de wa de beşdarî wa bibin. Wek dî jî Tevlî stranê geleriyên mesela dawet wa tevlî wa bibin û pîrozbahiyên taybet de. Armancê me tabî ki ev tiştên hene. Tembûr de dîroka Kurdistanê de mesela wî kevn e. Ji kevn de tê. Mesela armanca me ya sereke jî ew e. Mesela ji bo ev çandê neyê windakirin, winda nebit. Me jî biryarek wisa da. Rast e dibe ku yanî temenê min mezin be, min temenek biçûkayî de dest pê nekir. Lê dîsa yanî temenê mezin ne ne tiştek şerm e ku mirov fêrî tiştekê bibe. Çi tembûr be, çi gîtar be, çi tiştên dibe. Wek dî jî ez spasiya Kevana zêrîn dikim ku ev derfetê het da me ne ku îsal hemû salê ev tê lê belê wey min destpêkê de gotî di serî de gotî jiyanê derfet neda ku ez berê tevl bibim min niha biryara xwe da min niha karî ez tevl bibim û ez ê ji bo fêrbûna tembûrê hewl bidim ku demek kurt e fêr bibim û li ser keça xwe jî ez dixwazim dawiyê tiştekê bêjim. Mesela her sal ez wê dişînime tiştekê yanî ji bo tiştekê fêr bibit. Ji xwe berê jî di folklora zarokan de xebitiye û niha berdewam e jî. Niha jî îsal jî betlaya betlaneya havîna dibistanê de ji bo fêrî tembûrê bi em bi hev re dixebitin. Em bi hev re tên tembûrê. Wek din jî mesela salek din jî min bera bişînim tiştek din. Mesela her sal mesela wek kompûter heye, wek em bêjin gîtar heye, tiştên wisa. Yanî pêşeroja wê de çi tiştê yên dikeve ser milê me ez jê re amade me. Teqrîben du hefteya me dest pê kirî. Em bêjin rojekê ne yekê dersê dayîn. Ew jî du saetan. Em bêjin heta niha mesela cih notayên muzîkê me girtine. Kî kî mesela kî perde kîjan notaya ewana me girtine. Û em bêjin pêşketin çêdibe rast e hîn niha dest destpêkê de hîn zehmet nebûye tiştek bê zehmetî nîne. Hemû tişt zehmet e lê lazim e mesela ked bê dayîn. Eger ked neyê dayîn mirov nikare bigihê çi armancekê. Wek din jî em spasiya mamostayê xwe jî dikin rastî bê ferq û cidayî bê ewêdî nêzîkatiyên wî ji bo hemû xwendevanan wek hev e. Yanî çi ferqê nayê xit ewêdî de û helwesta wî diyar e ku mesela dixwaze em fêrî tembûrê bibin. Yanî Encamên ewêdî jî înşallah wê bê girtin. Ji derve jî li malê jî karê me heye li ser tembûrê ji bo xebitîna wê jî kêm derfet heye mesela. Wek em bêjin şeva em ser nîv saetê wisa dixebitin. Pêşketin rast e pêşketin heye. Lê belê wek min gotî niha destpêk e yanî em dixwazin. Hîn pêşdetir ew ê dî bikin. Ev dersa me ya derbas bû ev ya. Navê min Zozan e. Navê bavê min jî Salih e. Ev di heftiye em tên. Mamosta Madeya.